Generalekî Amerîkî ragihand ku di demeke nêzîk de wê dest bi rahînan û perwerdê ji bo dewriyên Amerîkî-Tirkî yên hevbeş li Minbicê bikin û berpirsekî Tirkî dibêje çekdarên YPG xweş xalên kontrolê yên li ser riya dewriyên wan kişandine. Fermandariya Hêzên Navendî ya Amerîkayê ragihand ku di demeke nêzîk de rahînan û perwerdeya pêwîst ji bo encamdana dewriyên hevbeş yên hêzên Amerîka û Tirkiyê di çarçoveya nexşeriya Minbicê de wê dest pê bike. Fermandarê Hêzên Navendî ya Amerîkayê General Joseph Votel ragihand di çarçoveya nexşeriya Minbicê de her du artêşên Tirkiyê û Amerîkayê di encamdana dewriyên hevbeş li Sûriyê berdewam in. Votel eşkere kir, wekû beşeke ji nexşeriya diplomasî, dê rahînan û perwerdeya pêwîst ji bo encamdana dewriyên hevbeş yên hêzên Amerîka û Tirkiyê li beşek ji eniya Minbicê di van demên nêzîk de dest pê bike. Ji aliyê xwe ve berdevkê bi navê Wezareta Derve ya Tirkiyê ragihand ku çekdarên YPG'ê xweş xalên kontrolê yên li ser riya dewriyên hevbeş yên Tirkî û Amerîkî kişandin. Hamî Aksoy berdevkê bi navê Wezareta Derve ya Tirkiyê diyar kir ku armanca wan ew e bidawî anîna hebûna çekdarên YPG'ê li Minbicê bi giştî û bal kişand ku dewriyên hevbeş yên Tirkî û Amerîkî di navbera deverên Mertala Feratê û Minbicê de berdewam in û got ku armanca dawî ji wê yekê derxistina çekdarên YPG'ê ye. Ta niha bêhtir ji 16 dewriyên Tirkî-Amerîkî hevbeş li ser sînorê Minbicê ji 18 heyva borî de ta niha hatine birêvebirin li gorî rêkeftina nexşeriya Minbicê. Gotê de Amerîka û Tirkiye li ser derxistina çekdarên PYD ji bajarê Minbic û damezrandina encûmeneke xwecihî ji bo rêvebirina bajar li hev kirin.